Xêrhatina we dikin û spasiya we dikin ji bo vê. Ev semînar ji xwe ne ya ewilî ye û em ê heftane hewldanê bidin ser gelek babeta. Ev yek ji wan semînarê diyaloga kurdî-kurdî ye. Ev diyaloga kurdî-kurdî ji bo çi dest pê kirê de û çi jê tê xwestin û anha gihiştiye çi astê û çi gerek e. Ev ya jî ê hazir in jî amade jî bûne kesê siyasetmedar in, pospor in, hinek ji wan endamê Encûmena Niştîmanî Kurdî ne, hinek ji wan endamê partiyan in. Kesên ku bi warê giştî kurdî gelekî balkêşî dirahêjiyê de ev in. Em guhdarî li hev dikin, em guftogo dikin, diyalog dikin û her demekî jî em ê vêna bi kar bînin. Hêviya me ew e em karibin berdewam bikin li ser vî warî û em karibin li ser ku em hemû ne wek hevdu jî belkî bibêjin bes em karibin hêdî hêdî Bigihin ser helwesteke yekane di derbarî van pirsgirêkê henin ê li pêşiya me, yek ji wan a diyaloga kurdî-kurdî. Bi rastî giringiya van semînara tê wek îro hevalanê me Partiya Yekitî Kurdistanî li dar xistin li vê derê li baregeya xwe li bajarê Hewlêrê. Giringiya wê zor mezin û zor gewre ye û ez hêvîdar im gi ENKS'ê jî û em partiyên din jî ê ENKS'ê karibin vê teqlîdê cîbicî bikin. Ji ber gi em bi hacetê va hîwarata ne, em bi hacetê vê giftûgoyê ne, va diyaloga ne gi em bi hev dûr bikin. Anha ka hevala di vê semînarê de 5-6 pirsên gelekî giring terh kirin û her yekî ji me jî nerîna xwe di wa pirsa dida. Îca wek dibêjin nerîn û ara tev li hev dibin di cewekî azadî û demokratî de. Bi va diyaloga, bi va hîwarata mero digê encamên baş, mero digê netaicên baş. Hino hino rola va civata di behweriya min de wê li ser rastkirina siyaseta partiyan jî û a ENKS'ê jî û a me hemûga wê hebe. Ji ber ku siyaset û helwêstên siyasî Di bahweriya min de gine bi diyaloga dûr û dirêj û kwîr bin me re dawî nagê a rast. Pirsêk îro hatin terhkirin di vê semînarê de bêtir li ser diyaloga kurdî-kurdî bûn. Yanî pirsa yekemîn gi hat ewkirin digotin gelo rast navê vê diyalogê mirov bike diyaloga kurdî-kurdî? Û eger tiştek çê bibe gelo îtîfaqîk çê bibe ew îtîfaqî here serî? Û gelo Emerîka cad gi îtîfaqê di nav Kurda de bike û hedefa Emerîka çi ye gi wê vê hîwarê di nav Kurda de bike? Ev pirsane hemû şere'a Kurdî ji xwe dike û xeyrî wa jî. Anha ka hevalên hazir, qiyadatên partiya, nûnerên partiya, hevalên din akademî hemû muhawele dikin her yekî welamê va pirsa bide û ev nerînana tev li hev dibin. Ê min bi xwe ez weko şexis gelekî piştgêr im ji van nedewata re. Û ez bi hêvî min jî yanî û ez dawa dikim li ehzabê dîtir jî em tev gikaribin hino hino va semînarata va muntedeyata wek van hevala em jî wek di wê rêxînin ca. Bi rastiyê di vî wextê ku ev danûstendinê kurdî kurdî ku dikevin wextên wilo aloziyek mezin de û di cîna de di berahilina jê disekinin Ev muhadaratê ku îro ro Partiya Yekîtî çêkirine gelekî giring in ji bo ku mero karibe li hevdû guhdarî bike. Ara yanî gelek araên muxtelif tên gotin. Mero li ser nuqatê ê ku giring bisekine kî sebebê rawestandina van van danûstandina yê, çi armancê wan ê ku dixwazin bisekinîn, çi hedef heger bigihê serî çi başbûna wê heye. Çi xerabiyê wê hene, çi di vê mewduê de gelekî nîqaş dibe û ara tên gotin û mero digihê nuqatin îcabî ku mero karibe ji miletê xwe re ji xelkê xwe re bide xuyanîkirin.